Belê, mesela rojekê ez çûma Stenbol, can gundê me bi rastî gundekî pîroz e, belkî min nû dest pê kir, ava kir vega 50 mal e. Ez jî çûm min got ji melayê gund re min got Seyda got min got ez diçime Stenbolê, bi rastî ez dixwazim gundê me tiştekî xweş tê de çêbe, bila her gav miletê me fesadî nekeve nava gel. Yanî Seyda tinazê xwe jî kir lê belê rastiyekî jî heye got na, got bila ew qirên kin ji bo ku li min nexin. Bi rastî her gav wa kirine, gel bi hev re dane lê belê ji bo ewan jî kêfa xwe kiriye ser pişta vî miletî. Lê ew ew hate girtin gorî dîtina min ew her kes gel şiyar bê. Hindik tiştkê wa tê çêbin lê bi rastî ew şop rabû di nava gel de. Ew xelas bûye. Înca şer hatiye ketiye nava malbatê bi xwe. Navbera ewa de rabû û ye jî we pêşiyê de jî bi rastî tê ev tev nûjen tê bibin. Ez gelek kêfxweş im li Amedê me lê belê ser ziman ez dixwazim pêwîst e em li ser hergav jî bisekinin. Zimanê di nava malê de serkeftina yekî ku Serkeftin bixwaze divê bi zimanê xwe xwe perwerde ke ewil. Bi rastî li ser xwe ez dibînim zarokên min Stenbolê de hinek hatine dinyayê lê belê î zimanekî wisa yê xeber didin di zaningeha de jî serkeftî ne. Çira? Ku di mala xwe de zimanê xwe xwe perwerde dike, dizane çi dike li vira. Diçe dêbistanê zane çi dike, tê malê zane çi dike, derdikeve derve zane çi dike. Lê belê gava mirov van ewa bi pîvan bimeşe bi rastî serkeftin jî heye di pêşiya mo de. Ez spasiya xwe dikim. Spas belê mamoste em ana carek jî stranekî ku te çêkiriye em ê îro tem stranê te yanî yên gelê stranekî ku te çêkiriye em car di guhdar bikin. Kerem ke mamoste. Bi rastî dengbêjiyê welatê Serhedê hema bi giranî ez zanim lê belê ez dixwazim hinekî tiştê nû em biafirînin gelê me. Stranê ku di pirtûka te de hene mamoste yekî ji wanan ji me re pêşkêş ke belê kerem ke. Serê bênûsa te zave koyê me. Bên dirije wekanî încoyê Weşîn bûn darê bi guloyê Dinya nabîne bêgoyê Herê rabe rabe Canê te ciwan wekî camê Bêje serê me ka vê salê te ji dayika xwe re çiyandî bostanê kulan û xemanê. Serê bênûsa te zave koyê Jê dirije wekanî încoyê Şîn bon darê bi guloyê Dinya nabîne bêgoyê Herê rabe rabe Canê te ciwan wekî camê Bêje serê me ka vê salê te ji dayika xwe re çiyanî bostanê kula nû xemanê O serê bênûsa te ziravê Wela dinisîne ciyê bêtavê Dermanê nezana tê çavê Wela geleke ku şiyar bê Herê rabe rabe. Canê te ciwan wekî camê Bêje serê me ka vê salê te ji dayika xwe re çiyandî bostanê kulan û xemanê Ay ay.